Şanda Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê biryar da ku beşdarî kombûnên rawîşkarî yên Cinêfê derbarê qeyrana Sûriyê, her wiha Konfrasa Qahîrayê nebin. Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê duh di kombûna xwe de ya ku li Stenbolê hatî lidarxistin, biryar da ku beşdarî kombûnên danûstandinên Cinêfê, Her wiha konfrasa di duan ya li Qahîrayê bi serpiriştiya Rûsyayê nebin. Di vê derbarê de Ajansa Anadoliya Tirkiyê li ser zarê Sekreterê Giştî yê Hevpeymaniya Niştîmanî diyar kir ku sedema nebeşdarbûna hevpeymaniyê ew e ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmastora bêhtir nerînên wî bi ser şanda rejêmê ve ne û helwesteke rast li hember rewatiya hevpeymaniyê nekiriye. Her wiha ji alîkî din ve Xoca îro di daxuyaniyekî de li gel Serokê Şepêla Avakirina Dewleta Dijber Luey Hisên li Stenbolê ragihand ku nebeşdarbûna wan bi sedema beşdarbûna Îranê ya ku beşeke sereke ye li hember çareserkirina krîza Sûriyê ye. Di heman civînê de Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Xalid El Xoca soz da ku ew ê kar ji bo avakirina navçeyeke aram, her wiha avakirina desthilatdariyeke medenî ji bo rêvebirina wê navçeyê bike. Xoca her wiha amaje kir ku hevpeymaniyê vê dawiyê li ser qada şer li Sûriyê dê binkeya resen be ji bo hêzên artêşa Sûriya nuh û tekez kir ku tu çareseriyeke siyasî ji bo Sûriyê tune ye ji bilî çûna Esed li ser desthilatdariyê û sizadana wan berpirsên ku di ber rijandina xwîna gelê Sûriyê de berpirs in. Ji aliyê xwe ve Luey Hisên ku weke dijberê hundirê Sûriyê tê naskirin, di wî kongreyê rojnamevanî de ragihand ku rejîma Sûriyê ne pêk hatiye ku beşdarî her proseyeke siyasî bibe, ji ber ku ew bûye wek rejîmeke mîlîşiyatî û amaje pê da ku ew li gel hevpeymaniyê li ser çend pêngavên ji bo alîkariya Sûriyê rêkeftine. Nûnerê Neteweyên Yekgirtî ji bo Karûbarê Sûriyê Stîvan Dîmastora heftiya borî dest bi danûstandinên derbarê qeyrana Sûriyê li Cinêfê kir. Û tê de amaje pê kir ku ji bilî rejêmê nêzîkî 40 grûpên Sûriyê û 20 kesayetiyên herêmî û navdewletî di van kombûnan de beşdar in. Her wiha amaje bi wê yekê jî da ku dibe ev danûstandin pênc heta şeş mehan dirêj bike.